Li bajarê Edeneyê ku 325 kîlometre dûrî bajarê Kobaniyê ye, bi hezaran penaberên Rojavayê Kurdistanê lê dimînin. Gelek ji wan di çadiran de jiyana xwe didomînin. Çavê wan li operasyona Reqayê ya li hemberî DAIŞ'ê ye. Yek ji van kesa jî Mistefa Elo ye. Kurê wî di nava refên YPG'ê de ye. Wêneyê kurê wî yê di nava YPG'ê de ji destê wî nakeve. Ew li benda serkevtina YPG'ê û Hêzên Sûriya Demokratîk e. Basûrê reqê paqij bike xweş e. Em serbest dibin, em ê qerarê welatê xwe, welat welat şirîn e. Bû namûsa Kurda ye. Ala me Kurda kesk û zor û zer e. Me gerek qewata me gerîla û Xwedê û pêxember e. Kursek me çêkir zêrê zer e, pêşmêrge me rûnişte li ser e. Ji me re kir karkir û rêjber e, can û fida ye mişt der e. Dayika şervanê YPG'ê Zehra Hemo jî dibêje, heta li Reqayê pişta DAIŞ'ê neşikê, ji Kurdan re rihetî tune ye. Ji ser Reqayê em dixwazin dijmin ji nêv me pak bibe. Em ji bo dijmin tiştekî naxwazin. Em dixwazin dijmin em jê xelas bin û belkî em vegerin welatê xwe, em rûnin, em rihetiyê xwe bibînin. Rojavayiyên ku di van çadiran de dijîn jî bi dil û can dixwazin operasyona Reqayê di berjewendiyên Kurdan de biçe serî. Em dixwazin DAIŞ gî pak bibe jî, em dixwazin DAIŞ here. Heger Kurd Reqê bistînin mana xwe Kurdistan hate standin. Tiştek nema jî. Ê Reqê Xwedê rehmê li giya bike înşallah bi a Xwedê. Xwedê rehmê li gişkan bike bîno gotin li ometa xwe gî ew jî tev. Û em jî hez dikin ku êdina Reqa dest wan here xwe şîtana lan û hundirî me re şikene. Di van çadiran de 350 Kurdên Rojava dijîn ku piraniya wan ji Kobaniyê ne. Ev çend roj in tekane sohbeta mala wan operasyona Reqayê ye. Penaberên Rojavayê Kurdistanê li benda wê rojê ne ku DAIŞ li Reqayê bişkê û ew roj wekî mizginiyekî bê pêşwazîkirin. Maşallah Dekak, Rûdaw, Edene.